یک ji gundên herî kevn ê bajarê Dirbêsiyê gundê Qeremanê ye got ew 3 kîlometr rojavayê Dirbêsiyê ye. Ev gund xwedî dîroka kevnarê ye got dîrokayê vedgerê berî 100 salî an got Qeremanê berî bajarê Dirbêsiyê hatiye avakirin. Di destpêka avakirina gund de xristiyan û Kurdan bi hev re tê ciyan dikirin lê niha bi tenê Kurd tê dimane. û Qerman li dor دوێ وەختا مەسیحیش قەرمانێ رابوون li dora 24 bû. 1924 dora 24 bû zêdekên دوێ tarîxê de bû wek bitekîd wek mijwar got ez bi tehdîd filan salê bû ez vê nizanim bes bi teqrîbî li dor wê li dora 24 bû kêm zêde evana mesîhî ji Qermanê rabûn Qerman ma di destê Kurda de û di destê hebûna Azîzadê. Qeremanê ji netewiya xwe dûr neket got xelkên gund jî tevlî xebata siyasî bûn. Tevgera siyasî di dawiya salê pêncî de li gund dest pê kir û yek ji pêşengiyê vê tevgerê sekreterê Partiya Pêşverû Hemîd Hajdewîş û siyasetmedar Hemze Newêran bûn. Mamoste Hemîd hat vê derê hat li vê derê Hemze Newêran ew jî li vê derê bû û piştî wê li wê derê berî wê Apo Osman jî dîbû di pêncî û şeşa de. Evana hevdû dîtên hatin damezrannayê destpêkê de di pêncî û şeşa de teqrîben teşkîl kirin. Di pêncî û hefta de çardê hizêranê de elana hizb kirin Hizb Demokratî Kurdî. Zêdeyî 12 êl yan eşîre di Qeremanê de ne bi tevî mezinbûna gund û zêdebûna xelkên wê şîneyên gund dibêjin got ew wekî malekê ne û bi xwe pirsgirêk û nakokiyên xwe çareser dikin. هفتنارن وك مالكي وك براك حتى خلافات نتشيد بن خلافات نتشوها مازن بجي شبد سر خلاف يردر باسنابه او خلاف بف اشتي وجيه خوشي كسن خير خاص دغون دبرن اوانا درباسي ناف دبن ناهلن خلافات دريشتر بكي ومستر بكي اشتي خوشبون و تفگرا سیاسیا خورد همو تایبتمندی وی گوندینه گولاتی دربیسی وک میناکه که دبینن گونده قرمانه کەڤنترین گوندەی دربێسیەیە گۆ وەک جێکی کەڤنە شۆ پێ ناسکردن گۆش قەرمانێ هەن سیاسەتمەدارێ کورد دەرکەتنە گۆ بەندۆراوانە سەر خەلکێ گوند بوون و هیچ وڵاتەیە گوند تەڤلی تەڤگەرا سیاسی ببن ڕۆدی چۆلی ئۆریانتە نیوز گوندەوارێ دربێسیە